Silav qutabiyên xweşdivî li zanista polanehê li babetê geşe û peresendin. Jiyana her yekê me yê dest pê kirî li xaneyek û piştîngî ev trîlyoneha xaneyê di nav leşê me de heye yê pêk hatî. Ew çawa çi xanek bi tenê hate guhartin bo mirovekî ku ji trîlyoneha xana pêk têt. Ew jî ku hêkeka pîtandî ku me digot pîtandin ew e ku sperm û hêk êk bigirin navka xana spermên gel navka xana hêkê êk bigirin û piştîngî çend dabeşbûneka û çend peresendinek dê ser vê xaneyê hên korpelek dê lê çêbîtin ku dê bîte zîndewerekê pêgehiştî paşî. Bi dest pêkin li pîtênê bû korpeley. Li mêye ku endamê zawzê de li beşê hêlkedana hêlke dihêne duristkirin û ev hêlke dihêne veguhastin bo nav coga valopî de. Li demê cûtbûnê navbera regezê nêr û regezê mê de milyoneha sperm dihêne veguhastin bo nav leşê mêye ku endamê zawzê. Ev sperme dihêne veguhastin bo nav malbicîkê ji bo nav coga valopî ku li wêrê dê digel hêkê êk girin. Demê êkgirtina spermî digel hêkê kiryara pîtêne çêdibît. Kiryara pîtêne ew e demê ku xana spermî gel xana hêkê êk bigirît. Piştî ku pîtandin çêbûy, ev hêka pîtanî dihête veguhastin bo nav malbiçîkî de û dê li wêrê çeqînt. Heta ev veguhastine jî çêbîtin, pêdivî 5 heta 6 roja heye bo veguhastina hêka pîtandî bo nav malbiçîkî de. Û di wî maweyê ku tête veguhastin van 5-6 roja çend dabeşbûnekan de çêdibît. Yani ev xane dihête dabeşkirin bo çend xanên dî dê lê çêbin heta digehîte malbiçîkî. Û roja 11 an 12 piştî pîtenê xebarê hêka pîtanî dibîte tebeka biçûk ji xana dibêjinê korpele. Rawestiyan û niqumbûna vê hêka pîtandî di nav malbiçîkî de li nav dîwarê malbiçîkî dibêjinê kiryara çeqîn. Tê çeqîn çi ye? Birîtiye ji niqumbûna korpeleyê di nav dîwarê stûrê ji nav dayê malbiçîkî de ku yê tijiye ji madên xwarinê. Dîwarê malbiçîkî ew beşê ku digehîte korpeleyê dibêjine wî cihî wêla ew cih madên xwarinê pê digehine korpeleyê. Wan rojên ku korpele di nav malbiçîkî de dimîne ve nêzîkî 280 rojek heye ku korpele di nav zikê dayikê dimînîte ve an ku nav malbiçîkî de. Do çend zaroveka werbigrîn û bizanîn karê wa çi ye û pênasa wan çi ye. Me behsî korpeleyê kir. Korpele pêkhateyekê zîndiyê di qonaxa geşekirinê de her ji pîtênê heta ji dayikbûnê. Her ku demê êgirtina hêkî digel spermê heta ji dayikbûnê bêjinê korpele. Wêlaş Wêlaş endameke beşekî wê girêdayî ye korpeleyê ve û beşê dî jê girêdayî ye bi leşê dayikê ve. Ev beşê sor ev e ku beşekî dayikê ve beşekî dî yê girêdayî ye bi korpeleyê ve ku parîkariya wê li guhartina madda dihête kirin navbera korpeleyê û dayikê de. Çi madên xorakî bêne veguhastin yan jî paşerên korpeleyê jî bû wêla jî bêne veguhastin. Û di qonaxên pêşkeftên peresendinê de bi taybetî di heftiya pêncê de beşekê dî bû korpeleyê dirist bîtin ew jî nawkepedik an ku rêvîka malbiçîkî. Ew pêkhateye yê korpeleyê bi wêlaşî ve girêdidetin ku madeyan li wêlaşî digehînte korpeleyê û li korpeleyê jî paşerowa û madên dî digehînte wêlaşî. Kurtiya babetî pîtên rû didet li encamê êgirtina spermê nêrî regezê nêr digel hêlka mê. Korpele mirov e yan ji pêkhateyekî zîndî ye di qonaxekî jin de her ji pîtênê heta ji dayikbûnê. Wêlaş xoraka made û oksîjen li dayikê vediguhêzît bo korpeleyê û paşerowa jî li korpeleyê li rêka wêlaşî ve vediguhêzîte ve bo dayikê. Piştîngî jî dertavîte derveyê leşî.